gelek slav dema xêr bi ser ekranên navenda Kurdiya Lêkolînan em slav dikin derbarê êrişên dewleta Tirk li ser binsaziya Rojavayê Kurdistanê em ê biaxivin. Wek tê zanîn êrişên dewleta Tirk li ser binsaziya herêmê ket hefteya duyemîn de gorî daxuyanî rayedarên dewleta Tirk got destpêkê digotin em ê binsaziya herêmê têk bibin mahf bikin ji holê rabikin ew êrîş berdewam dikin bi sedan noqteyên binsaziyê hatine mahfkirin heya niha çavkaniyên jiyanê em karin bêjin stasyonê elektrîkê avê benzînxane rê nexweşxane her şêweyê jiyanê got تعديل جيانا انسانا دكن درفتي جياني جولي را دكن هاتن محفكرين وك هدف هاتن قلتن درباري في مجاريد دمي فاني ما هند بريز فهيم الشق نيبسكار وروجناموان وهوالي ما النواف خليل بربسي نافندا كرديل بوخمي ونهارو بخير هاتن بس هلا بك ما مصطفى فهيم ام جمت دس بكن اف ايريش كت حفتها ديمين دي وقت جيت شوبين دقب دقاش خو بنسازیا هرمی هدف تیگرتن صدا نقطه جی ولی هاتن را کردن آرمان دیار کو هول ددن هرمی قبل هف بکن تیگ ببین مروین ورد جی در دورا 4-5 مليون انسان ولی را بکن در بدر بکن وان کوچبر بکن الگوری تا چما اف ایریش وی شوی وی دجواری هات کرن وقالو احتمال های گو داوی لی ور کرن بری از دست با خفتنا کم سپاسیاوت کم در فتح کوسا ما و هر واجی سپاسیا همو تماشاوان کنها سر اکران خدمت تماشات کن سپاسیا وانجید کم ایرو راپورت کی بالکش بود آژانسا هواره ده براستی جب سالای اموی heremê dişopînin wek rojnamevan jî serî di bala min ser wê heremiyê bi taybet sala 2011 û heta niha piştî bihara Ereban xwe gihand Sûriye û Rojavayê Kurdistanê û piştî bi taybet şoreşa Rojavayê dewleta Tirk ji sala 2013 û heta niha êrişê xwe qet ser Rojavayê Kurdistanê ranewestandiye û destpêkê di biriya çeteya piştî sala 2015 jî ku pêvajo xera kir jî rasterast bi xwe dest bi êrişê xwe kiriye bi gor raporta ku li hawar navsê hatibû weşandin heta niha 2300 însanên sîvîl divan êrişan de qetil kiriye li Rojavayê Kurdistanê 2300 însan divan êrişan de hatine qetilkirin bi destê dewleta Tirk ve. Tabii pêvajoya çareserî de min got êrişê xwe pêk daniya wê demê jî armanc eşkere bû ew nedixwest Kurd li ser axekî xwe bi awayekî azad bi rê ve bibe. Yani helwesta wî ye esasî ew bû ku pêşî li Kurda bigire ku Kurd li roşlata navîn ser bi hustek ax jî nikaribin xwe rê ve bineviya ji xwe di hevdîtinên dema pêvajoyê jî eşkere bû pişt re hate eşkerekirin ku her carê ser Rojavayê gotin tê ser Rojavayê li wir Birêz Öcalan dibêje ku ew xeta sor e em di wî warî de qet bi rengekî jî tu tavîz nadin. Yani li wir gere jiyanekî nû were damezranin. Lê destpêkê de demek ew derfet tune bû piranî Ceyşul Hur damezranin. Hûn zanin bi navê Ceyşul Hur hêzekî çete damezranin. Dûra ew nûsrayiyan ji Afrikayê Bakurê Afrikayê kişandin wan derna hemû derdek bû. Dûre ji xwe Daeş bi xwe ket navêrê yani ez zêde dû dirêj nekim van tiştana lê ji vana hemû diyar bû ku Kurd nedixwestin sîstemekî li wir damezrînin. Lê piştî ku Kurd sîstema xwe li wir pêk anîn û berê ve veya îlan kirin li Kobanî, li Efrînê, li Cizîrê kantonan piştî kantonan jî
ji bo rêvebirina civakê peymanekî amade kirin, gor vê peymanê jî hêzên xwe yên leşkerî çêkirin û dûre ev sistem tabii ne tane serê xwe em bêjin dewleta Tirk hem Kurdin hem jî sistemekî demokratik li rojhilata navîn amade dikin û ser vê yekê jî hêzên rojhilata navîn jî hêzên navnetewî jî çav li dewleta Tirk girtin. Êrişên dagirkeriyê dan dest pê kirin, Efrîn dagir kirin, Serêkanî û Girêspî dagir kirin. Lê li hember van êrişan dîsa jî pêşî li vê sistemê nehat girtin. Berdelên giran dan lê dîsa jî binesaziyê xwe amade kirin, nexweşxaneyên xwe amade kirin, santralê xwe amade kirin, karxaneyên xwe çêkirin. Di wan karxaneyan de tiştê ku ji bo Rojavayê Kurdistanê pêwîst e hemûyan amade kirin, yanî bi rengekî ser nigê xwe dikaribûn di wan rewşê zor de jiyana xwe birêve bibin. Îja ev êrişên dûmahî jî bi vê yekê dest pê kir, yanî sedemin, ew tiştê ku dibêjin hemû sedemin. Yani di vê êrişa dûmahiyê de jî hûn zanin, hemû temaşevan jî zane, çalakiya yekê cotbehê ya hêzên parastina gel kirin sedem. Hêzên parastina gel du gerîlla li navenda Ankarayê Wezareta Navxweyî dan olur çalakiyek fedayane çêkirin. Piştî vê çalakiyê dîsa senaryo çêkirin ji xwe re gotin bi awayekî hewayî ji hûn hatine gihîştine û nizanim çi kirine senaryo. Lê heta niha jî ev senaryo bi çi awayê bingeh nekirine. Yani tu delîlayê tire. Tu delîlek tire. Lê vê tişta kirin sedem Hakan fidan bi xwe derket aşkere got. Em ê qetliyaman pêk bînin. Yani tiştê ku Hakan fidan digot aşkere ev e. Çünkü digot hemû binesaziyên bin erdî û ser erdî hemû hedefin hemû armancên ji bo me. Bu wê armancê çi kirin? Bu wê armancê li nexweşxaneyan dan, li santralên karebayan elektrîkê dan, li karxaneyan dan. Her wiha însanên sivîl ku ser erdê xwe dixebtin di wana dan gelekî wan ji wan kuştin. Yani tiştê ku fermî heta niha hatiye ragihandin 47 sivîl di van êrişan di jiyana xwe destan şehîd bûne û her wiha ji bilî wan jî em bêjin şehîdên Qesedê jî hene, şehîdên asayîşê jî hene û bi dehan birîndar hene û hemû awahiyan jî tek birini. Çima tek birini? Çünkü naxwazin li wir sistemekî çêbîyek ya duyemîn jî dixwazin gel bitirsînin da ku gel herên vala bikir û bikaribin hêsatir li wan dera bidin. Yani fakat tiştê xuya dike ev e dewleta Tirk dema vê êrişa pêkanî dinya carekî din. Weka li Efrînê, weka li Girêspî û Serêkaniyê çav lê girtin. Yani her çıkas bertek hatibı nişandayın jî Türkiye eğer izna Amerika bi taybet izna Amerika û Rusya ne bana yek balafirê xwe netkarî bû bixewir. Dewleta Tirk jî belê endamê NATOyê lê bi rengekî têkiliyê xwe gel Rusyayê jî heye. û her du aliyên serekeyên cîhanê jî vê fonksiyona dewleta Tirk dixwazin ji bo berjewendiyê xwe bikar bînin û hin caran jî îznên bi vî rengî didin wê. Heta raddeyekî wisa diyar e ku vê carê jî bi taybet Amerîka heta raddeyekî îzna dewleta Tirk dayê. Vî awayî jî peyamên xwe her wiha didin rêvebirên herêmê jî. Yani bi rengekî dixwazin wan teslîmê xwe bigirin. Yani ne ku bu wan re heta niha em bêjin ji alî askerî ve tekliyê xwe xurt kirine îtifaqek danîne li hember Daişê lê bi tu awayî heta niha em bêjin tu îtifaqek siyasî çê nekirine. Yan jî di peywendiyên siyasî de tu gavek naavêtine. Çima? Çünkü ew sistema ku li wir tê damezrandin bi rengekî ne dilê wan e jî.
ve roşlata navin bebe minakeki giring. Naxwazin ve tiştajı pek be jbo veji her care ku lur peşketirek çedire ve peşketira biriya devleta Türk beriya viji biriya de çeteyin veki daişe veki el kardarya nuhaji biriya devleta Türk bir rengi izindir u pek dirin. Yani kastamın jveye ki ev devleta Türk neku beheza xo erişivan derdat ki neku be kaveta xo erişivan derdat ki yani be birave yek balafrin biçek ye bemirov şanın ser eremeku evjil devdora Amerikayan kampa embejin barage Amerikayan geriya duye saniyede daxısın. Lelhemberi çiber tekek tunci nişanleva. Net garibun tiştek jî bejin. Yani Wezareta Derve-i Velat Türkiye Hakan filan hındet tut dağıya digoyam ji aliye seyamin ra dibêjin bira li derdora barageyn yepegeyên nebin li piştre ku balafirê wan ji aliyê Amerîkayê ve hat daxistin dîsa beyanek dan got meseleyekî teknîkî em dikarin van meseleyan çareser bikin ji bo vê yekê jî me hevdîtin pêk aliye me gav avêtiye. Diyare ku biriya Amerîka vê tişta ve izna pêk alîne fakat ve hatta ku vî rengî biçe belki peşede em dikarin ser vê yekê jî biaxivin bi rastî gelek mijarekî giring ye ew mijara giring jî bi jî girêdayî ye ji bo pêşeroja me jî gelek mühîm e. gelek spas ji bo şîrovekirina te. Hewa navaf Mamosta Fehîm şêwekî berfire şîrovekir û gelek aliyên mijarê jî ronî kir. Heman pirsê dikarim ji te jî bikim yani êrîş vê dijwariyê û eşkere daxuyanî berî êrîşê hedefkirtina sivîlan têkbirina binsaziya herêmê û yani destûr wergirtin ji hêzên koalîsyonê serî de Amerîka. Yani wek gotî lempa kesk ji bo wan vêketiye ji xwe dema dawîkirina êrîşê jî li gorî şîroveyên Mamosta Fehîm nediyar. Şev baş û ji bo te ji bo Mamosta Fehîm û kesê guhdar û temaşet kirin. Destpêkê dixwazim behsa salvegera dagirkirina serê kaniyê bikim û piştî wê jî şehadeta Hevrin Xelef Seroka Partiya Sûriya ya Pêşerojê. Berî dest pê bikin dest pêkirin gefa bixwin ji bo êrişekê neh bikin berî 4 sala 2019 de wek navbênkariyekê wek wesatetekê di navbera Hêzê Sûriya Demokratîk û Dewleta Tir de wî çaxê nûnerê Amerîka James Jeffrey dikir. Gelek tişt gotin ji ber qesedê dixwest biwanayê destê Dewleta Tir derxe gotin got gerek hêzê qesedê yan YPG ser sinor nemîne ew yek hat qebûl kirin. Gotin gerek ew deverên ew xindaq bên rûxandin dîsa hat qebûl kirin. Gotin em dixwazin dewriyê hevbeş yê Amerîka û Tirka di hindirê Rojava dimeşin dîsa qesedê qebûl kir. Ji ber têgiştina pîr ya fermandariya giştî ya qesedê û ya rêveberiya Xweser zanin ki Dewleta Tirk li bihanat gere û dixwaze êrîş bike. Dema gerê temamtî li ber hat girtin wî çaxî yani ew tiştê di navbera Trump Donald Trump serokê Amerîka berê û Erdogan diçêbû te dîhî nediyane. Ew û zavayê her du aliya zavayê Trump Jared Kushner û yê Erdogan. Me bes pê Tarık di vê derbarê de anagî kesê dixwazin bêjin wela bahane xistin destê Tirkiyeyê ji ber çalekiyekî li Enqereyê hatî kirin. Çalekiyekî deverekî ewlekarî hatî kirin û tevgerê gotiyê me kiriye roja yekşemeyê ne kesekî sivîl ew girtine ev li gor daxuyaniya fermî dibêjin yani bêgman raya giştî jî ev şopan. Baş berî wê jî yek teqînekî terorciyane irhabî li Teksîm çêbû wektê bîra me teva. Jinek girtin got navê Ehlam Beşîrê evaya YPG ya qesedeyê derket dibra wê nav Daişê datin kuştin. Derket nêrê wê hevjînê wê nav yani zêdî carekê dava eşar zewcî. Piştî wê Ehlam Beşîr nema xuya kir. Çûkî deke başê çil wê deke çêbû wê bikibane.
نزیکی مسئله دبیم بشوه کی سراسره دوی مرو ویر اصلی بیجه 100 سال دولتا تر دجاتیا کرده دیگه و هبونا کرده قفل سر خود بینه حکومت ترکی بدو هفدش گاوا کمار هات دامزراندن و پیمان لوزیان هات مذکرن و پشتی وی وقتی پروژه چاکرن یا اصلاح الشرق هات دانی جوی چاقید حتى ها مسألة دوام بکه یعنی وقت نمونه بالا خب دیده امروز ايجي هفرين خلف شيء خص جبوي ايجي بكردي بعربي نزانبن او قاتل هفرين خلف اردوغان ديتي ودوسيا ويسجلي يرشه دبيكي اف مالبر يا تلفزيون الحريه يا جيش كونغرس امريكي تينا سكرن ندز جهتي راغاندنا خسره اف كسيده اردوغان بس دايه ايج سيلفي بشرفان يانجي او كارمندا تندرستي تشيغرغر افجي اي بيشي اردوغان او ديتي و ال ديجي اوجي اردوغان باسكي دايره يعني شخر بالا خط دي اف رابورت امنستي انترناسيونال امنستي بيجي دليل ثابت هنا سوجي شرحات نكرن وقال لك فردجي ديتاشي تيغوتن قال لك رابور هنا مرو كاربي جلدك يساغ مرو كار درخه لسر كريار وفوفتياق بويه بري شرع عفرين يجي ياجي بقولين دما شرع عفرين ديسا كوميتا لكولين البرلماني الماني دي قلت او بهانه تركي تبن قهوه متشابميا تركي جديد ازبيجي دستي شامبكم افي قدرا غاندنت كارد وك ياكي مجرم وكي قاتل ايج اوجي دركت دنافا وا جروبي ده حاتم ابو شقره ايج افرين شهيد خست دزانينجي تركي ده زنجي باكوري كردستاني ده خواندنت يعني انها دويدكي اسيفيتكم كسي بسبور كسي حقوق ناس دويدكي باكسي باقاتل بيشوبي لسر برسي وببورين جبر از چوم جبر سالفگرا داگر کرنا سرکانی بو سرکانی نهاش تیل پینجی کسی تمام مزن لی نمایش کردا سرکانیا کرد وعرب سرياني وارمني وكرد يزدي وحتى ششاني جويده كيبون بينجي كرد بثمن عمر ثمن مزن ختياري كرد حف كسي خريستيان لي ماي كرد ورنهشتنا عفرين بالسطح حزاره كوشبر كرنا نولو تاني بربرسي بارتي ديمقراطي كردستاني بدكسه دراغاندني دركتن غوتن ام كاري خب دزير عفرينيت كده نكار الور عفرينيت يعني دجمناي ندجمنا بارتيكي راسته دجمنا بارت تفكر ازاديه داستك بلنديج بروينا خرد بينه ودجمنا هذا بيجي داستك بلندي بروا بهز بينن لي دراسيا خد دجمنا هر چار پرچه كردستاني دسكفتي كردا لهر دبريت وقتي دس بيكرن فيربونا زماني كردي ليابان لجابونيا كر تركي بروتستو كر بري 100 سالي دولتا تر لجنب فرنسا يسوري داغر كربو بروتستو كر جروبا كي فوتبول هي فريقه كي فوتبول هي لشاما بايتخ نافي كردستان يعني بيشتي بينا قشي مرود بحسب انا ناكل بقول لك فكري دبيجي اب ازمونه روجافاي كردستاني تشيبويه ام بسرسري وبروخينن ام درفتي نادمه واب قوتن اردوغان بري زيدي 10 صلاه وطارق وام قبل ناكن باكورك دي تشيبه باكور يعني سلمى بس بي باشوره كردستاني اج سرد بيجي باكور عراق ام قبل ناكن دباكور تشيبه لباشوره كردستاني 10 صلامان وعشيرن وإيلن ومدانستان دي برا كان تالي نشاربو لروجافاي كردستاني شي از باورد كان بيشتي شر نابرا حماس وإسرائيل دي وقارتني تشيبن ووقت هنا تشتن نشانن ولهنا ديار دبي او نابينكاريا جهيفيت تركي بك نابرا إسرائيل وحماس دي ديار قلكي يعني وقت دلي وابيكنا هاتي جبولوجي اردوغان جي دنگي خبلندك وجو بايدن جي وقتي روشا ورتا لباكور روجدات سوري اعلان كر قد تشتي تركي دكي قفيت اولا كاريا ما تشي دكي يعني
ev rastî gerek em giş ber biçav bikin û zanibin dijinayîkî stratejî li beramberî her çarpırçeyê Kurdistanê têkirin ne tenê lemberî yani wala bahane dan dewleta Tirk. Hebûna te bihaneyî dewleta Tirk. Tirk hebûna te dibîne gef li ser hebûna xwe. Tê çawa xelas dêbêje ez nema tiştekî dikim, nema tiştekî dixwazim, nema tiştekî dibêjim bêguman kes dikare. بله لك سپاس مامۆستا فەهیم نها شرط و مرجين هرمي و ناو نتوي مثلا شري داوي اسرائيل ريشين دسبيك الدجي سبيلين اسرائيلي بشتيوي ريشين دجي غزاي نها اف حمي رودانين هرمي و ناو نتوي بويرين قد قومن بشتا دولتا ترك و دسلاتداريا اكبي مهبي خردكن یا نه یعنی چه کرد روجاوا دکاری چه سودیج بام بیارا بگره گو کاری به داویل وان ایشا بینه پرسایی که یاد داشتی مثلا تجی دست پکیده شیرو فکر دوره اول نواب جی مثلا دور دریجه آرمان جور راکرنا کردایی باشه کرد و چاوا کاری بن خوب پاریزن و چاوا کاری بن برسوا وان ایشین تنکرن و جور راکرنه بید. Brastice pişteki giringe dve du mahiyede her kesin ku ji Kurd dilsoz tem pirsin ev heyama ku em têdene gava şirovet ki bal dikişinin yek tiştekî. Ejî bi wê balkişandirê dixwazim bersiva pirsa te bidim dibêjin ku ew heyama ku em niha têdene ji her awayî re vekiriye yani em dikarin Birastî destkeftiyên gelek mezin jî bi dest bixin û em dikarin bi têkçûnekî mezin re jî rûberû bibin. Tabii ev têkçûna mezin tena serê xwe ji ber rewşa Kurda nabêjin. Bi awayekî giştî li roşlata navîn aloziyên pir mezin hene. Li roşlata navîn bi rastî jî aloziyên pir mezin heye. Îja wek bersî pirsatê ewil. Niha sisê cotmeyê de yani çare cotmeye bu tamnayı biramın VM'ye Hamas erişeki serbe ahın dagirkiriyen Filistin'e konu haddeste İsrail'de pekani. Dure gerek dimenin ve erişe hate parvekirin disa bir deste Hamas'e. Çünkü ev eriş pekanini o dimen deste o andere hem o diman dime diye civaki de hata parvekirin. O pişre ev dimenana jali İsrail ve veka hencetek hattitin o erişek evji serbi Gazze'ye ve ani. Nahat tu gabad lebneri tu şurobebki brastici gerek şık dına vi karidi te ditin. Nahat dertkeve ortaya kudbejin Seroken Hamas'ın kuşiş çalaki haydardı bu. Ev eriş çava pek yani anine biçi rengi pek anine net zaniyabın. Ev ji televizyona biyistir. Bahste kirin ku Lurt İsrail devleteki gerek kurtu Amerikacı pişkiriyaydı ki o gerek istihbari ali istihbari ve kurtu o tedbiren bezin girtiri letület neriku Hamas hem ji bejayî hem ji hewayî hem jî ji behrê ve her se ciya bi hev re êrişekî pêk dîne. O tilê derî ew dîmenên ku tên parvekirin de gelek insanên sivîl bi awayekî hovane hatine kuştin. Yani bi rengekî mirov eger bi rastî lê binere wekî ku senaryoyekî hatiye amadekirin ku hemû cîhan ew qetliyamên ew êrişên Hamasê bibîne û di ser de jî Gazze hemû ji binî ve rakin jî ve kesek dengê xwe dernexe. Ji xwe niha jî tiştê wisa derketî holê. Yani piştî Amerîka û İtalya û Britanya û Almanya û Fransa behev kirin û li Ewropayê jî li Amerîkayê jî di vî warî de yek dengeyekî navêna wan de derket holê hemû jî ew êrişên Hamasê nîşan didin. O ser de jî tabi tiştekî din jî Hamasyan hinek Hamasyan bi awayekî spasiya İranê jî kirin.
O hemû cihan jî zanî yani eger ew çek û cebilxaneyên ku İran dide Hamasê li rojhilata navîn tunebe van tiştana pêk nayê. Ku evana em hemû bînin meydanê diyarê dixwazin rojhilata navîn ew jî sîstema xwe qayîm bikin bi gor vê sîstemê jî bi gor berjewendiyên xwe jî li wan dera hingavên nû bavêjin. Divî warî de İran jî ji bo wan armanca ewlînê yani heta ku İran bi rengekî bêbandor nekin nikarin siyaseta xwe li wan dera pêk bînin. Îja divir de ê ku di van salên dûmahiyê de li dijî dewletên Rojavayî û Amerîka ê ku zêdetir hewl dide yek ji wan jî Tirkiye ye. Tirkiye jî bi heman rengî ji bo berjewendiyê xwe taybet jî ji bo tunekirina Kurdan. Çünkü zane eger rojhilata navîn Kurd ser bi hustek axek destkeftiyên xwe mezin bikin û karibin xwe bi rêve bibin xetera herî mezin jî ji bo Bakurê Kurdistanê dibînin. Çünkü Kurdê herî zêde li Bakurê Kurdistanê dijîn. 25 milyon Kurd hene. Ji bo wê yekê jî naxwazin li wan dera Kurd bi yek awayî yek gavekî erenî ji bo pêşeroja xwe bavêjin. Belê niha çav bi rengekî li Başûrê Kurdistanê bi taybet li rêveberiya Partî Demokratîk Kurdistan digirin ama bawer bikin eger Türk devleta Türk siberoj armanca xwe ji alî din ve pêk bîne ve pir êsanî berê xwe bide Partî Demokratîk Kurdistan jî birayên hewa kavkadin divî warî de mînak dan yani li Efrînê gelek waran di bihevre lê li Efrînê dîsa jî dikarin xwe eşkere bikin. Çima? Çünkü devleta Türk îro ne tenê dijminê aliyekî tenê dijminatiye hemû Kurdatî çünkü naxwazi Kurd ser axekî bi rehatî bijîn. İja divî warî de devleta Türk jî ji bo vê yekê li ziddî Amerîka û ziddî welatên Rojava gelek gavan avêt. Gelek gavan avêt. Lê heta niha çav li kiryarên wî girtin. Bi temamî nebe jî çav li kiryarê wî girtin. Çima? Ji ber ku naxwazin dewleta Tirk ji destê xwe birevînin, ji ber ku siberoj eger li hember İranê gavekî bavêjin devleta Tirk ji bo wan partnerekî gelek mühim e. Bu devleta sêyemîn jî devleta Qatar e. Devleta Qatarê jî divî warî de taybet ji bo piştgiriya Hamasê wek xeterek dibînin. İja divî warî de eger siberoj li wan dera ser vê esasê guherînek pêk were yani bi rengekî têkçûna Hamasê pêk were ev ya bi baweriya min de têkçûna devleta Tirkê jî. Her çiqas devleta Tirk vê yekê qebûl neke jî axir piştgirekî mezin ya Hamasê û wek çeteyên li Rojavayê Kurdistanê wek çeteyên li gelek deverên din li Afrikayê li Azerbaycanê li gelek deverên din ku devleta Tirk bi kar tîne Hamas jî divî warî de piştgiriyekî gelek mezin ji devleta Tirk kir. Piştgiriyekî gelek mezin ji devleta Tirk kir. O tabi mantalîta olî ya AKP û êwan jî nêzîkî hebe. Çünkü siberoja AKP'ye de jî bi rengekî damezrandina Osmaniya nû heye. Bi taybet axên Rojava û Başûrê Kurdistanê û ser de jî Musul û hin heremên din li Sûriye bigire nav xwe û carekî din ji nû ve Osmanî li wan dera zindî bike. O ser de jî Erdogan xwek xalîfe yan jî sîstema xilafetê carekî din şûm vebînin. Ji bo vê yekê jî hewl didin. Ev jî nêzîkbûnek di nav wan aliyên ku ji alî olî ve nêzî hebin yên Hamas û Daîş û nizanim ew çete û aliyên din ji ber vê yekê jî ew jî nêzîkatî navev de nîşandin. Ev jî bi rengekî ji alî Amerîka û devletên Rojavayî jî ji bo berjewendiyê wan nayê dîtin. Ama tabii vê rastiya jî em bibînin. Eger bi wan re bimeşin, eger bi wan re gavan bavêjin, ew dijberiya vê yekê nakin. Yani derdê wan ne ew ku li rojhilata navîn demokrasî pêk vere
و herkes karı bir havayı ki azat biji eğer var bana le Rojavayê Kurdistanê dina vî şerî grande demokrasiya herî peşketî ya rojhilata navîn tê damezranin lê li hember wê yekê jî yek gavek êrenî navêjin. Çima? Çünkü derdê wan ne demokrasî û azadiya herêmê. Derdê wan berjewendiyê wan e berjewendiyê xwe jî ji bo pêk bînin çav li gelek tişta digirin. Ama divî aloziyê de rewşa duyemîn ya girîng jî rewşa Kurda ye. Kurd dikarin ji vê derfetê îstîfadeyên mezin bikin. Bi rastî jî hêza Kurda heye. Dema Kurdistan Lozanê kirin çar perçe, çar leşkerên Kurda tune bû, çar dabançeyên Kurda tune bû. Kurd birêxistinî nebû. 1924 de ew Kurdê ku karibe li hember kolonyalistan rabe, li hember devletên Rojava bertekan nîşan bide tune bû. Çend rewşenbîrên Kurd tenê bi nameyan bertekên xwe nîşan dabû. Lêyîro Kurd ne wisa ne? Kurd li Başûrê Kurdistanê xwedî 100,000 pêşmerge ne. Kurd li Rojavayê Kurdistanê xwedî 100,000 şervanin. Kurd her wahal Bakurê Kurdistanê ev îro 40 sal e bi awayekî nedîtî bi awayekî bê emsal şerekî pir mezin dibin. Berdelekî pir girandan e. Kurd îro tevayê dinyayê bi milyonan dilxwaz û siyasetmedar û aktivîst û dîplomat û zanyar û her cüre insanan ve tê temsîl kirin. Kurd divê gere ji vê yekê îstîfade bike. Ama divê warî de tiştê herî xeter jî nakokiya navxwî ya Kurda ye. Mixabin divî warî de hê jî gelek pirsgirêk here. Li Başûrê Kurdistanê du partiyên sereke Partî Demokratîk Kurdistan û Yekîtî Niştimanî Kurdistan navbera wan de pirsgirêk heye. Devleta Türk Partî Demokratîk Kurdistan li hember PKK'yê bi rengekî kartîne û her wiha navbera PKK û Partî Demokratîk Kurdistan de jî pirsgirêkên mezin heye. Li nav Rojavayê Kurdistanê bi xwe jî em bêjin gelek car hewildan hat çêkirin ku hin aliyên ji hev cuda difikirin yekitiyekî pêk bînin bi rastî divî warî de Mazlum Abdî jî gavên girîng avêtin lê mixabin heta niha divî warî de pêşketirek çênebû. Çima? Çünkü devleta Türk ji van yekare jî pêşî lêkin. İja eger Kurd van aloziya navxwî ji holê ranekin ji sûdwergirtina vê heyamê baş ve bibînin. Xetera herî mezin ev divî warî de bi rastî jî Kurd êdî helwestê xwe bi awayekî eşkere ji hemû cîhanê re rabigînin û bi hev re rabigînin. Yani vê yeka me dema Kobanî dît. Belê bêguman li Kobanî bi awayekî Kurdarekî gelek girîng çêbû ama her wiha Kurd li hemû cîhanê rabûn ser piya û bertekên xwe bi her cûreyê nîşan dan ya herî mühim jî yekitiyekî mayînde nebî jî yekitiyekî demî nav Kurda de hebû li hember çeteyên Daişê yekdeng bû. Îro ew yekdengî tune ye. Eger li hember kiryarên devleta Türk yekdengiyek nav Kurda de çêbe ew tiştekî ku ji bo Rojavayê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê tê kirin li Başûrê Kurdistanê tê kirin yekdengiyekî çêbe bawer bikin derfet hemû vedleyê Kurda de were bikarin. Kurd ve karibin ji vê heyamê sûd werbigirin. Lê eger ew çênebe dibe ku Kurd bi awayekî mezin jî wenda bikin. Yani çünkü her tişt tena serê xwe ne hêzên bejayê belê hêzekî xurt ya Kurda heye fakat ew teknîka ku niha pêşketî û destê devletên dagirker de hene mixabin teknîkekî gelek bilînde yani divî warî de Kurd dikarin belkî 5 salê din jî şer bikin lê feqet wê Kurd nikaribin destkeftiyên xwe biparêzin. Kurd wê nikaribin destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê biparêzin. Kurd wê nikaribin destkeftiyên Başûrê Kurdistanê biparêzin. Kerkûk ji dest çûye, Efrîn ji dest çûye, Girêspî û Serê Kanî ji dest çûyî hatine dagirkirin
gerek Kürt ji bo vanna dagirkirina ji holê rakin bixebitin. Eger Kürt di vî warî de pirsgirêkê xwe çareser nekin wê siberoj ji xeynî van bajarên dagirkirî gelek bajarên din ya dagirkirî jî biçin her wiha li Bakurê Kurdistanê jî ve gelek destkeftiyên din jî ji dest Kurdan biçin. Ji bo yekê Kurd lazim e bawayekî xurt bi helwestekî nû li hember dagirkeriyê tev bigerin û tevayê cîhanê jî bi warê dîplomasiyê de jî gere bi yekdengî tev bigerin. Ev jî mühim e bi qenaata min. Belê zor spas. gelek spas. Ewa Nawaf heman pirs ji bo te jî mesela helwesta Kurda yani Kurd jî ro pê vê têkevin pozisyona xwe parastinê êrîşkirinê Mamosta Fehîm bi nav kir divê Kurd heremê xwe rizgar bikin yani Efrîn, Serêkaniyê, Girêspî, Kerkûk dagirkerîne û Kurd şer li ser wan hat ferskirin ew ê çawa karibin têkevin helwesta êrîşkirina yan jî rizgarkirin ne êrîşkirin rizgarkirina heremê dagirkerî wek tedî şer çêbû û ser wan hat ferskirin û heme êrîş teknîkî herî bilind ev dewletên dagirker pêkînin. Bahuriya min de yek ji tiştê herî girîng ê çavlerê li Bakurê Kurdistanê Tirkî bê kirin amadekariyê bêhempa û ê deqeyekê jî rawestanî têtine be ji bo hilbijartina şaredariya gêdadara 2024 bêçêl be. Ji ber şaredarî taybet ew tiştê hilbijartinê dawî diçûn di serencama şaştî û kêmaniyê çêbûn yani ji aliyê rêveberiya Partiya Çepê kes be yan jî HDP be di encam de erê destkeftî hinek destkeftî mezin mane lê çavlerê bû ew destkeftî hîn mezin bibin berfirêtir bibin ji ber eniya parastina her sîperçeyê Kurdistanê de ew destkeftiyê Bakurin yani Çinê şaredarî û parlamenter û her wiha saziyekî Bakurê Kurdistanê di encama ked û xwîn û xwêdana hatî rijandin bi taybet di va çil salê dawî de. Ji bo vê nemijaremeyê serekeyî lê rastî ez hêvî dikim ji niha de bê rawestandin û şêweyên gelek cuda û alîkariya Kurdê li Ewropa û li hemû deverên diasporayê alîkariyê hemle bên kirin, ragandin bê amade kirin û xebatekî wek berê çawa mal dihat gerandin ew kar bibe ji ber HDP ya Partiya Çepê kes di wê astê de be mumkin e yani ew tabloya siyasî ji wê bêbartin. Tarek dixwazim vê bijim wekî de. Anha em dizanin Hemas wextê enqilab kir, wextê derbe kir li Gazayê endamê fetih kuştin. Ê tevgera rizgariya Filistîn, ê hevalê Yasir Arafat kuştin. Ê derbder kirin, ê bi cilê xwe yî yani cilê xwe yî razanî ya bi cilê xwe yî indirin, ê daxilî reviyan ji ber wana. Lê divê êrîşê de û dijmineyî nava Kurd e. Du alîne, aliyekî rêxistina fethê û yani rêveberiya Filistînî bi seroketiya Mahmud Abbas û alîkê ji xwe Hemas desthilatdar devera genaha şerê. Tevgê wek Mamosta Fehîm got rêveberên Hemasî derve jî hayê wan jê tinebû ji ber di çarçoveya sirriyetê bêdengê êge ev mesele kirine Hemed Dîf e berpirsê leşkerî û Yehya Sinwar êge berpirsê Hemas li Gazayê. Lê wextê ev êrîş hat kirin belê deng tê? Belê deng tê. Wextê ev êrîş hat Hinekî qut û lê belê vatara. Wextê êrîş bû yani Kurd belkî Mamosta Fehîm çiqa zane nizaniya temaşevanê dervî Rojavayê Kurdistanê Kurd henekê xwe bi rengekî ji renga bi rewşa Erebayî tevlîhev dikin. A ne birêkî pêk, a ne girtî dikin. Lê wextê êrîşa Hemas çêbû tedbînî ji lîberalê wa û ji kesê sîkularê wa Elmaniyê wa û kesê heta tevgera fetih yani di alî bûn. Aliyên nicatperest û aliyên lîberal û gelek alî kêfxweşiyekî bêhempa dest nîşan kirin beramberî vê êrîşê êrîşa Hemas li berî İsraîlya aliyê dide rast rêveberiya Filistînî li Ramallah
يعني براوانيا حماس ناكي لديد درفتك راستيا ايشا قال فلسطيني بيجي جبر الافراستي جايه اسرائيل بخط بيمانه قام ذكرنا او بيمانه بخجي قبولناك بيمانه استو وكم دزان بريسي صالياتي مذكرين اسرائيل بخجي قبولناك بيقمان تبقرا حماس يعني تفكر كي جاتيا قال لي كردك وخالد مشعل وقتي تركي عفرين داغركر قال لك كيف اشياء خدها فيها كرن وقف فينو اراده تركي دس نشان ما بس تامبيد فيدر بارده ام التابلويا تكلين عربه وفلسطينيان اي نافخي حمو علي حماس الساكنين ل افين نافخي بيجن اي بيرنا ساكنين كيف خشيا خنا كرن كسكي نقو حماس باني خزد اسرائيل بو يريش بك حمو تيريوا حمو يريشوا سر اسرائيل دولة عربة وكن منبجم سعودية أما ذكرت كرج بو تكريدنا برا وإسرائيل تشبن وبري إريشا قال سر إريشا حماس ذكرن وتيجو تيجي يجي أرمانجي أو تكريدية تين أما ذكرنا برا سعودية وإسرائيل تشبن يجي أرمانجي أو تكريدية برا وستاندن بالا خب دي سعودية أندامي حماس دخل زنداني دي جبر اخوان المسلمين السعوديه والمصر والامارات وكر حسين ترويست وادرن اندامي حماس دخل زنداني دي لي انا قلت ام دفيكلي كده او بيفاجيا دانو ستاندي اسرائيل رادوستين دفيكلي كده ولاتي عربه تبحمو قلسبون ولا وزبون وبيكيربون وناكو كيدنا بودي انا قشت بيجن غركي برزغريكا فلسطيني بيچار سركرن واشتيه كي ما يندبي داين وما في كل فلسطين دا فكرنا دولتك سرخاكا بري بينجي حزيرانا 1967 تشيب از بيت بيجي متخازن بري خبدم هيز كردستاني تبع دس بيكده دس جهرا غاندني يعني هيفيدكم ابان غوازي بيجي حمله تشيبن بين سكناندن يعني افيري شيء سرفتي كرنج عادي راغاندني وبتايبت يعني بيجن يعني حرسي هذه سركه تفكرها ازاديه بارتي ديمقراطي كردستاني قال لك دزقي يعني ويكتين اجتماعي كردستان جبر قد اسكفتي هرن وتفهر وبارتي هرن باشوري كردستاني او دسكفتي نائب بارتي ديمقراطي كردستاني يكتين اجتماعي كردستاني تاني باشوري كردستاني بتشتي هي دسكفتي جبو حرسي برشي كردستاني جبو حمو قال كردان روجافاي كردستاني دسكفتش بو قال لي كرد وعرب وسرياني وبيكاتي دنن ودسكفتش بو حرسي برشي كردستاني دنن وقتي اردوغان قف خوارن بيشتي رفراندومي وسينور قلتن حمورا يدار روجافا دركتن قلتن سينوري ما بكرينه ام بورانا ام برايوانا وقتي تويسكر يا بقو يا بجا بري خدان شنغالي وبصدا شهيد كرن او كوريدورا زيدي 100,000 انسان ملت ماج كرد ما ازدي قريب وانا جوي فلاكت رزقار بكن يعني هر كرد بيزانه كرد زانن هي زواي سركه او بخنه وهي زواي سركه وبشتوا براي واي دنه افايا بيدت تجين رخصنا ما قد اسكفتي هرن وي رخصن شي بيدك باشي كركوك كركوك حشد وايد درباس بيني ما يعني كتلي خسري يعني كيجي خسري وبدكيجي خسري وبككيجي خسري وروجافاجي ونداكر همو خسري ونداكر ريشا سر كركوك ابو سر شنغالي ابو سر كركوك ابو عفرين ودفريد هات نداكر كل دربك الواقع لديكا هذه هين هنا وهين زندينه وهين جي دسكتي لروجافاجي والباشورجي والباكورجي والرجلات يمدين لتما الرجلات السنتيه يعني في شهادتها مع ساميني قوجي وكفاروجا بري كم رجابو يعني مديد بأبنة تشقى ازادي خاصه وتشقى جقرداره وتشقى اماديه قربانيه بدو ميفيت كل قرباني نمينن لديسا اماديه تشقى قربانيه بدش بو يقرب دسكرتي خب بارزه ده قلنا داوي فرد دكيليكا قدنيا دوغارت بيشتي شرق اوكرانيا وبيشتي اف غارتني جيتبن وهركس بيجي روشا رجلات انا في نوك بريبه جركي هركس اماده بجبو روجا دي روجا دوا يعني افشر بسكنه نافين كاري ببه
ووقت ديار دبي وهنا كيفيش يعني قيدي رولين نما بدل قطر وتركيا بقارب انفا جروبين تندراو فيش قرتي وابكن دولتي بباندور وقت مصر وقت السعوديه وقت الامارات لي شببه وبكدهره كتجير ما حاضر به جمعيات انا اماده به با تشاوبه يعني شخوت تنكر تشتكي بك ليت اماده به بالغوري جمعيات تي درياي مشي وفرطونه جرابن تي حاضري خو كربه وتي اماده كاري خو كربه قلت كاربه جي خلاص بله ما مصطفى يعني ام ديسد مجارد مان ام همان نقطه مان كرد هيزين كرداد يعني يكتي اوان تي برسينها لي هجا ابي يكتي وخما دوير روشيد ما نهات بيش خستن و تشاوبه يعني هي بدا اب هي بينكو تنكرن هيزين سياسي وعسكريه كتي كيتشيكن هرمين داغر كري رزقار بكن يريشال سرقلي كرد بباش بخن بشكنينن هجناها تو pek nabu yani ve Kurde çibken yani bu vero şema. Yani bak migot brastici derfet gelek mühimin u heyamji her cüre planire vekriye. Brayne vafşi gavkadın got yani ev mesela keşti minaka keştici gelek mühim bu. Yani eğer keşti de avede be kontrol biçe ve biçe serexul ku derebi de merev nizane. Legava kontrola keştiği destete de be ve hemu problem varın çareselkirin. Mıhabın nuha kontrol de destek kurda değil fakat perçe perçe. Yani her yek ali xu ve kontrol girdiye destek kur. Ve guman ev her sehezin esası ku em dibêjin yani Parti Demokratik Kurdistan, Yektin İçtimani Kurdistan bu partiye karkerin Kurdistan. Behev nekin, davayki gişti ve esası behev nekin ve her yek kontrola ev aliye ku bidibin destlattariya van de ve kontrol avan bikin. Ne ku ve kontrol avan nekin. Fakat jber ku ne yek dengin ve deskeftiye van jî mezin nebe. Hatta mümkün ku deskeftiyen xuye nuhaji winda bikin û belkî bi hin cêbçûk ve bibînin. Yani ew perçebûna navbera Kurda bawayekî siyasî problemekî herî mezin e. İja dûr de tabii hin tiştê din jî tên gotin carna ev mijartê rojevê dibêje ji xwe gel yektiyekî damezrandiye. Rast e gel em bêjin bi rengekî baweriya xwe zêdetir derdixwe hole. Li Rojavayê Kurdistanê jî, li Başûrê Kurdistanê jî ev tişta tê dîtin. Ama axir destlatdarî jî di vîwarî de gelek mühim e. Yani ew destlatdarî eger bihev neke û di ser de jî mixabin ev destlatdariyên heyî li gel dagirkerên Kurdistanê buwan re danûstendirên ne li rê bikin. Bi rengekî yani aliyekî li hember aliyekî din bi dagirkerekî re bihev bike. Ku di vî warî de mixabin mînaka herî di rojevê de jî Têkiliya Parti Demokratîk Kurdistan û Devleta Tirkiye bikin ew xeter dehî jî zêdetir bibin. Yani edê hemû kes jî dizane ku Kurd divê heyamê de divê qezenç bikin. Tiştek jî gelek eşkere bûye. Eger rojhilata navîn planekî nû pêk were ne mümkün e ku ew plan B Kurda cî bigire. Yani Kurd edî hêzin gavkadin min got carekî din naxwazim dubare bikim. Kurd edî hêzin. Ne tenê li ser axa Kurdistanê li hemû cîhanê hêzin. İja ev hêz gere destkeftiyên xwe pêş ve bike. Ji bo yekê jî gere bihev bike. Eger bihev nekin dibe ku hin alî qezenç bikin. Ama Kurd ve tevayî winda bikin. Windakirina Kurdan jî yani windakirina Rojavayê Başûrê Bakurê rojhilat e.
tiştekî din jî yani belê li du beşan bi rengekî fiîlî li Başûrê Kurdistanê bi rengekî yasayî destkeftiyekî heye li Bakurê Kurdistanê li hember hemû zext û zulm û zor destkeftiyên mezin heye ew destxistina şaredariyan gelek gelek mühim e yani hinde hêsan nebû berdelekî giran hat dayîn li îro Rojhilatê Kurdistanê İran aloziyekî heye û ew alozî ev salek zêde ye piştî qetilkirina şehîdkirina Jîna Emînî heta niha jî didome û gelên Îranê yên Kurd û Ecem û Belûcî û Fars hemû pêk vel ser piyane lê tu destkeftiyên Kurda li bajarên Kurdistana Rojhilatê Kurdistanê tune ew jî berpirsiyariya me ye yani her sê beşên din ji bo destkeftiyên Îranê jî lazim e behev bikin evana ku hemû em bînin berçav dibe ev heyama ji alî Kurda ve bibe heyama qazencekî mezin yani yek mînakek bidin biqedînin ev çend roj kampanyayekî ji bo Birêz Öcalan hatiye vekirin bi rastî jî ê ku wê kampanyayê ji dişopîrin pira lê binerin ji hemû erdzeminên cîhanê gelek rengên cuda cuda însanên cuda cuda di nav wan de pisporên yên bi nav û deng yên xelatkirê Nobelê û yên li Bangladeşê jinên karkerên tekstîlê bigire heta sendikayan hunermendan her cüre insan herkes ji bo azadiya Birêz Öcalan di kampanyayek de cîdigire bu xwe jî bi serê xwe gelek mühim e yani ê ku kampanyayê rêve dibin ê ku bang dikin ji bo yek tiştekî bang dikin ji bo mesele bi awayekî siyasî û aştiyane çareser bibin îja eger ev yekbûn tiştê ku em dibêjin nav Kurda de çêbe ew derfet heye ku bi rastî meseleya Kurd bêşer jî çareser bibe hem li Rojavayê Kurdistanê hem li Bakurê Kurdistanê hatta belkî li Rojhilatê Kurdistanê jî bi vî rengî çareseriyekî pêk were û her wiha nakokiyên navbera Bexda û Hewlêr jî bi awayekî bi vî rengî çareser bi yani xeter ser Iraq û Başûrê Kurdistanê jî heye çünkü pirsgirêkên mezin nav wan de heye meseleya bütçe meseleya Kerkûkê û gelek meseleyên din evana bi xwe jî pirsgirêkên mezin ji bo hemiya jî divê Kurd yekdeng bin yekdengî ya herî mühim yani em nikarin bêjin vallahi hêzekî yekdengiyê de cî nagire jî ew bi xwe zane ew ê winda bike yani ê ku nikaribin çê bikin bi rastî jî xira dikin îro hin mînak wisa ne yani ê ku çê nake yek ji wan em bêjin Parti Demokratîk Kurdistanê lê tekliyê wî ji bo xirakirinê jî bi rastî rolekî dilîze mixabin di vî warî de gele em Kurd çareseriyan bibînin tu çareyekî din ez bi xwe wek rojnamevarek Kurd bi rastî jî nabînim yani çareyên din hene lê feqet ew rê pêşiyê tam li me ve nake ew tiştê ku hevkirinekî esasî vê pêşî li me hebiya veke ملي قالك سباس برنامج ما بو برنامج كردستاني نتني سر روشا رجاوا قالك سباس موسى فهيم هبر نواف از خوازم گوتنا داوی جمتا بگرم درباره رجاوا يعني كا اوروبي بروشي وي چاوا بده گلیما وی چاوا خو بپاریزه والگوری توی داوی بان ایریشا ورا آنی نیانا Tenê gotinekê ser rojhilat bêjin rast destkeftî wek bêjin şaredarî yan jî parlamenterê bi navê gelê Kurd tinên lê dîsa bêjin şadeta Jîna Emînî medît çawa gotina duruşmeya jin jiyan azadî li dinyayê tevî bela bû û dîsa doza Kurd bû yek ji mijarê serekeyê cîhanê xurtbûna Kurda li rojhilat palpiştî ji Rojava ji Başûr ji Bakur yani bê destkeftiyê gelê Kurd hebin partî ji bo çêne mane partî ji bo gelê Kurd in
معناه او خباتو تكوشين بناوي في قالي تكرن وقتي كي باشور خطبه وكارش تركار بيجي بيوتشما واندامي كونغرا الاجتماعيه الكردستاني ودهولير شيء خاص يعني شبوتشو نافيجن وقتي كي دبلوماتي ترك عربي دهولير هاتن كشتن بشتي درنگ نبو ساعتها هاتن قرتن كسي وكشتن يعني نكار تشتكي بيجم يكي دبلوماتي ترك بين قرتن رئيسي ولا كاري وابقرن ديكا تشبو لهولير اندامي كونغري الاجتماعي كردستاني شركت جبوچه نايكرن جبوچه تركي كاره دستورداني به حکم فیدان به ترکمان هولیر رونی جبوچه پارتی کردستانی مثلا قدرن به هدفی رونانی نه پکر اسپیشن لروجافای کردستانی و ابی رژیم داوی به لیتیشت سرکه حوال طارق باوری آمده همو آلیده ام وک نابن وکی سازی وکی ریبری هر کس دوی جنوب ده پشتی وای ریشی افرودان دروجدات نابین چید و به انجام آید و گارتن چید دوی حتیش بیدا این سرماسه به شوی حتان ها به خبات تی مشاندن هوفتیا دولت ترک دجمنایوی لبرانبری گلی کردان سکنه ترک نکاره گلی کرد حکومت ترکی نکاره گلی کرد تنبکه نکاره هیوی کردان تنبکه نکاره دوزا کردا بداوید که هیویا ما پیواجو اکنه جالی هدفی و جالی تفکر آزادی و جالی رهبری خسر ده جالی پارتی دموکرات کردستان و اکتین اجتماعی کردستان ده جالی حزب روجلات ده اوایا چقدر گنکار بن يعني بيجن كونغرس اجتماعي آمادگونا پدکش حاضر کن لیب کمانی کارن حزب جبره پشت جبره و بتایبت گنبوجی به پارتی دموکرات کردستان جیم بيجن گرینگ هابوناوی افهزیدی کارن تشتكي بكن وقت نمونه يكتين اجتماعي كردستاني بشكل حكومتها هوليري يعني نتمن بيجن امرخنا البارتي ديمقراطي كردستاني بكن راسته الوسطى كاك بافل سروكي انا كا جيرو متى دبيجي ازنارم تركي برافالي بشي تستنيش در نتني هبالي تشي تستنيش برقلي تان كاردكن بر دسليمانيه دستوردانا سروريا باشتري كردستان كن بر دولير دستوردانا سروريه كن عراق وايران الصالة كده 23,000 جار سرورية عراقي بن بيكرنا يعني دفي قرانجي هالوستيد دستي شامبكي دفي يكتيجي هالوستيد دستي شامبكي دفي البرلمان دفي هالوستي زلال كرن بيوسيامة بيها هي أم بهذن وكنمونا وآداوي واختيق مترسي لسر هوليري شيبو شرفان تبقر آزادية دي جعدايا صد متريري جعدايا كي بنافودنج الهوليري درباس من هاتن مخمور جبوي باراسنا وليري وسروكي هرم دوي دميدي برز مسعود برزاني شو وي اودايا وا وسينغا اودي داني دي ويجي سباسيا واكر جو ام براي هيفن يعني اديتا بيجي ام ديسا براي هيفن ليبراتيجي تدي بيت جيوي هنا حمو عليا دنجالي كي تريدي مترسي لستر حمو كرداي ودرفت وبكرد كاربن دفيسط صالي دي دسكفتي خبيتش سبينن رونينن ومظنبكن درفتا ويجي قال لك مظن هي دي مني كردات الدنيا قال لك خشكه قال لك بدوي كيرهاتي شرطكن سركتن برام بير داعشي لروجافا جنو منير باور شرطكن عرب وسريان وبيكاتي دي باور كاردكن خباتكن افجيش دسكفتيني افجيش هيزن وبنجهن جبوجي سرية اساسي از باوردكن فرصت هي وابجي بانغوازي وهي قحمو هيز ده خطابه خيالامي ده دراغاندني ده كامبانيا رشكنه بسكنين ودانو ستاندني بكن داغو كاربن بكيماني جناهش كربه شويكي نهيني بيجي نقشه كري هفدش قبيبه علي كار جحرت جحموهيز بريقلك سباس هو النواف وك انجام درخصنا في برنامج ما از دكارم سي خرابيجم يكتيا كردان وهيزين كردان خو پاراستن و رزگار کرنا هرمین دا کری و باورنانین بدجمن قال سپاس بريز ماموسا فهيم الشق قال لك سپاس بو قوتا دعطا ما قبل كرت بشار بو وهوالي ما روزنامه نواف خلي قال لك سپاس بو تجي سپاس قال لك سپاس بو وجي تماشا مالين هجاحه برنامج ديت خير وخشيت مين